Hon bi xêr hatin ser seran û ser çavan hatin temaşavan nêja. Te guherê bi beşa fînala me heye ew ê şevcareke din bi hemû kêlecaniya xwe bi mêvanê mala we. Em binerin ew ê kî îşev bibe finalîstê vê mehê. Mehmet xêr hatiye? Navxêrê davî mamoste. Çawayî? Ez başım, spas hûn çawanin. Tu pir li benda vê rojê ma? Wallahi ez mam hinkî mamoste. Ehmed tu jî bi xêr hatiye? خير ماما Em te jî nas bikin. Ji bo te dî ez te nas dikim Evet. û tu berê jî hatibû lê dibe ku îşev careyekê min راسته hinek ناوێ temaşavanî me محمد temaşa kiribin. ناوێ محمد باش ناوێ ملکر جامد ئەمە دیژیم Tu jî bi xêr hatiye em te jî nas Navxêrê bikin. davê gelek spas dikim. Navim Nagît ji navçeya Mêrdînê ji Midyadê me. Te guherê beşa fînala mehê dest pê dike. Ji bo beşa yekemîn bila pirsa me ya yekemîn bê. Kîjan ne danekî xwarinê ye? A. Xurînî B. Esir C. Taştê D. Navroş. Agît